Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em ê îro bibin mêvanê gundê Nisran. Gundê Nisran girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin, hem wa ziyaret bikin, hem temaşevanan jî bi xwe re derbasî hundirê malê bikin. Em dibêjin li benda me bin, em ê niha derbasî gund bibin. Yadê merheba. Hela sehla. Çawa yî? Elhamdulillah sax bî. Yadê em karin navê te nas kin? Navê me Enûda Hecî Tahir e. Ser çavê. Ez ê çime cem hevala xwe jî. Merheba. Ehla sehla. Çawa yî? Sax bî Rabbî. Dikar bê navê xwe jî bidê naskirin? Ez Samîa me ji Girdehol im û me malbava malbava diya me ji Nisran e. Ser çavê. Ehla sehla. Ez çime cem Yadê dîsa zê veger. Ha Yadê. Em jî malbava min Sehla mala Sêbûna. Erê. Piştre em hatina Nisran. Û niha îro jî hûn di Nisran de ne. Û niha îro jî Nisran de ne. Ser çavê min Yadê. Yadê em karin hê jî te nas kin. We di Nisran de çi kar kiriya? Me çi Çi tê bîra te bêje. Ê berê behs kirin digoyê Nisran navê Nisran berê bi hevdû ketin divabû me birine hevdû ehlê ê berê û ê Nisran birine hevdû bûne bira ji hevdû re û lev hatin wê ji navê navê gund kirine Nisran. Yanî navê gund bû Nisran. Navê gund bû Nisran. Kî bi hevdû ketin yadê? Berê digoyê Qulû kurmanc bû. Yanî ê ku firman kirine bera me û mesîhiya de xwestin tevlîheviya bikin. Erê. Ew berdane hevdu. Erê berdane hevdu dî lev hatin û navî kirine Nisran. Yanî navê vî jî vî gundê jî bû Nisran, Nesirî yanî. A kirine Nisran. Navî kirine Nisran. Erê. Ya dê ji xwe tu cih de heme diçûyî dîroka gund. Çend eşîrê gundên? Te anî bîra me jî em pirsê Dil memikîna, seyîdin, dil memikîna û mala şindîna, dorikîna û êdî çi na? Ew jî ew jî dorikîna. Mihelmî jî hene? Ha mihelmîna. Ha mihelmîna. Yanî eşîrê wê jî? Eşîrê bûne çar in, çar eşîr. Çar eşîr di vî gundî de. Di gund de ne. Ha. Ji destpêka gund ava bû ev her çar eşîr di vî gundî de. Erê. Erê. Ya dê ji xwe dema berê wexta ev eşîr di vî gundî de û te got Nesirî jî navî bû Nisran. Dewra we weke dayîk we çi kar di vî gundî de kir? Ma çi dikir? Ma şiv û rû ma dawetê wana pêşî dawet bûn. Dawetê wana heşte heşt heşt rû diman heta dawetiya da zarokê xwe zewcandin. Deva bû. Deva bû dîlok digotin roja hinê destê bûkê hine dikirin. Û serê hina dikirin û roja dî vêca ev piştî heft roja. Roja heşta vêca nû hina wa çê dikirin. Hina wa çê dikirin û berê serûk bada dikirin, Ismaîlê Spî bada dikirin. Û wextê dianî dikirine bûk, dianî zava dibirine serê bêhtir tenekekê dianî. Yê me digot çima de çima wilo dikin? Got de ji bo qena bû ya ya jin ji zavê bitirsihî. Yanî bûk ser tenekê de ye? Na bûk li ba zava li banî bû bûk li xwar bû. Û teneke teneke li ku dima? Teneka teneka kawa dira tanî hema ji ku dê ye ku be kevn bû nû bû dikirine bin zavê de. Yanî zava ser tenekê bû. Erê zava ser tenekê bû û bûk birine hundirû. Ka behs ke wexta xalê me tu hatî cem xalê me ya te çawa bû? Ya min me dawet çê nekir. Dawet li gund çê kirin. Ya dê berê ya dê li min meyzîne. Berê xwe bide min. Tu çûyî cem dawetê. Em sihil bûn, em sihil bûn ma me goştê berê tey ev sîtlê ya tirka bûn ya ya tirka anî bûn. Sîtlê bi çembil bûn. Ew sîtlê weke ê savara. Weke ê savara me lê girt kirin û goşt û me çi goşt kirin û tipkê xwe bi rêzê çê dikirin û goştê xwe dawetê çê dikirin û me da. Me da em hatin roja em hatin Teyrûk û baran me hat. Em erebê bûn. Maşallah. Em berdêlî bûn. Evet. Em gihana girkekî me qîrol dera haya. Em gihana girkî ve teyrok me hat. Teyrok me hat û hûn em hatin. Em hatin berdêlî bûn. Berdêliya me ez danî û berdêliya em birin. Evet. Û tişkî nîn. Baran we her dika hat. Ha baran me her dika hat. Na na baran ya min gund nehat berdêliya min nehat lê li me hat. Heme tî pê re çê. Nezanî danî û berdêliya min Erê birin. tê dîsa berdêliya xwe re çê ji bo baran te nehat vana. Na Yadê. baran berdêliya min nehat. Yadê em vegerin dema tenekê teneke çima te got te got zava ser tenekê bû ji bo ya wî bi ser ya bûkê bikevê. Erê erê. Te ji bûk bûk ji zavê bitirsê bitirsê. Erê. Ya te ji xwe te got dawet nebû. Na dawet nebû. Û teneke jî nebû. Teneke nebû. Em wilo me berdêlî bûna anîn û û berdêliyan birin û. Ya dê tu ji xalê min tirsayî vê ca. Ya te teneke jî nebû dawet jî nebû. Kenekî ji me re behs ke. Ya Rebî ya ez ê çi bî. Ka ji me re behs ke yanî ew tirsa ku ketî dilê te de. Na tirs nekete Çawa te dilê ew tirs derbas kir? Tirs nekete dilê min xaletiyê min bû. Tirs nekete dilê min de kurê xaltika min bû. Ez netirsa. Yanî ew qatişt em bêjin me dane rexkî ne? Erê. Erê. Me netirsa. Ya dê karê we çi bû? We çi kar Karê me çi dikir? bû? Berê ma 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 çûne pûş em Tu bi xeya dê ji min xeyî diye me min neştê daweta te çê bibê awlo. Em çûne pûş em çûne pûş me pûş danîn. Erê. Û me te me me şixulek dikir me rojê sê çar ton nan çê dikirîn. Erê. Em gelekî te'bîn. Ne weke niha ye. Niha dinya xweş bûa. Ne min nan çê dikir ne tiştek bû lê berê me ezabê xwe bûart. Me na tenûrê nan çê dikir me pez duht û me me pez duht û me Me dew dikeyandin û me îşek nema nedikir. Niha elhemdulillah rehetiya xweş e û ne weke berê ye. Dinya ne weke berê ye, dinya xweş bûye. Ez ê dîsê yê me cem te. Te got rehetiye û xweş e. Erê. Û xwişka me jî li kêleka min e, ez ê çime cem. Em ê behsa wê rehetiyê jî hinekî kin. Tu jî li vir be. Erê. Kerem ke vê bigire. Yadê dibêje her tişt îro rehetiye û xweş e. Teneke û dawet û ev tiştê wila ayne ser ziman. Em ji te jî pirs dikin roja me ya îro de. Zor û zehmetiyê berê ji xwe tu gihayê tu negihayê, te bi dayika xwe re çi jiyan kir, te çi hişt roja me ya îro de dikaribê hema tu dayika xwe bi hevdû re tu bênê ser ziman. Xwedê diya dayika xwe re gelek yanî min kar kir û kerek te'b kir. Hema Xwedê lê bê. Hema Xwedê lê bê. Bes ez gelekî jî elmî bijî. Erê Xwedê dema berê negot ne zehmet bû erê zehmet bû bes xweş jî bû. Û tameke wê hebû. Xweşike wê hebû. Got lev dirûniştê mesela diya min şixula dikir. Xweşikaya me dirûnişt got me zêla ew tiştekî halo bikîn. Şexeliya mala xwe dernexîn û di eybek şexelî mala xwe derxî pêr nayê. Mana nû çûçik jî bûm Xwedê em em elmî ne gelek tişta. Yanî weke ders ji me re. Erê û xweşiya wê nakî. Bi rastî me zehmetî piştî diya me fat û me dît. Bes bû der ji me re. Bû der ji me re me da zarokê xwe jî. Erê xwe me gelek kar jî telîmayê nakî me kir. Hemdem ne poşman e. Ji xwe em hatin te mireba jî ser agira hem mûsima zeytûna jî tiştê bi dar ve wa aniye ser sifra jî deynaya. Em ê êne mijarê wa jî. Bes bîrayînê te yî dayika te bi taybet yanî te karê bi diya xwe re kirî. Weke karê niha li pêşiya me te dikir yan jî di roja îro de te ew kar kire ê xwe. Çawa? Xwedê me dikir bes zeytûn me dikirê bes wulqa dar nebû hingî neweke Erê niha bû. dema berê dar nebû. Bes darî me erî me hez Dar hebû ama av jî zêde Av nebû. a Erê. neweke niha bû bi rastî bes mireba em gelekî jê elî jê hatî bû gelekî. Xwedê me dêna xwe day gula min meyzên bes şê nekin. Ji bên bielmin. Heta ez ez weke bêçavêm dinyaya ez ê ji wer çêkim. Bes bielmin. Bi rastî min bêçav bel bûn. Bi rastî jî gelekî elmîn. Yani ne wesfeke bi Xwedê niha yani çi newê mirabayê hebê ez çê dikim. Û zeytûna çê dikim. Ezîmek hebê giran jî bê ez çê dikim. Yani tirsayê dilêm de. Yani te ew hezê tirsê û zehmetiyê te ji xwe re nehişt. Na elhamdulillah. Te miraba xwe çilo çêkir? Miraba kundira. Ya em kundira me bêjin. Bêjim ya sîtilê de ya kundira. Ya kundira ya. Mêvarî kundirê xwe qeşartin û min xiste nav ava kirsî de. Taban kirsa xwe jî min zeliland û min ava berda serî. Her serî şolê ribek saetî min çû lev dida. Ji bê lev bikevî. Wexta lev dikevî wilo piçkî wilo hişk dibî. Ji bê wexta bikelînî hevdûne berdê. Yani heta sake vî miadî ji dûxê jî xira nabî. Belê hinek dibêjin dibê şekir li mirabayê dikevê. Erê. Çima şekir lê dikevê gelo? Xwedê şekir lê dikevê lê ino wexta lê girt dikin talyayê nakê lêmûn zinaxnê de. Ev miraba wexta dikelê tê bînê talyayê çilo ino tê zanibê lêmûn zibediyê wexta kev digirê. Wexta kev girt zanibê miadê lêmûn ziye. Yani ew ji wî gihî hevdû min re bayê çêbê. Ez ê muza xwe lê dikim. A şixulê nîv saetê wê çêbê. Wê tîr bê û ez yanî kevçî xwe navxim. Wexta em kevçî xwe distin û mesela mireba min kevçî de wilo sekinî me hem me hate xwarî yanî kelayê xilas. Û ez ê dên me erdê wê çêbê. Yanî şekirî de A şekirî nakeve ti carî kes jî. Û ev jî ênû terîqeta wê nakê jî ênû ne ênû cêde tê ava xwe lê girkê. Pîva nayê henayê heya. Yek şekira yek kundira û yek şekira û do av in. Yanî ji ber ser agir gelkî dimîne. Ji ber agir gelkî dimîne û avê piçkî zêde jî bikî ne mane ji ber got kelê. Ew kela nayê dikevê de yanî hindirwê kundir de yanî xisarayê ji avê nîne. Ne şert e qiyasa yek bê. Belê. Te ji xeynî mireba kundir te mireba êdî di mireba dî jî me dîtin. Miya bacanê reş çêkiriye. Ew xwe got ke miya bacanê reş ê çûçik jî bê bêtir xweş çê dibê. Hesib imkaniyeta me ê me nav hev de bû. Mezin û çûçik bûn me çêkir. A. Dîsa nefsa terîqaya kundira ye. Nefsa terîqeta wê nakê têxîna kursiyê de. A. Bes vê vê dê jî nuqtek heye û wexta imkaniyetêkî hebin. Wexta mireba te cimidî te denê erdê Yê karê kêrê lêxê wîza bixîne. Wîza dixîne. A ser ke imkanetêkî dibîn. Ew jê dibêjin mireba bi heşo yani. A heşoyê xweş e. Go hebêkê xê go nebêk naxê de. Xwedê ev jî çêkiriye min daniye terefkî û mireba tirê jî min çêkiriye. Ew mireba av nav nakeve ya. Na ev ji binî nav nakeve. Dibe her mirebayê ji xwe dibe her tir hin û yek şekir e û av ji binî nav nakeve. Tê nav hev xê. Şixulê nîv saetê dê dinê ber tavkî, taşekê telê bihelê û tê ser agirê xwe yê kêm deynê, tê hindik hindik tê piçkî tev dê, wê ava xwe berdê dewbanekê û xweş jê dibê. Dikarî bikelînê heta ni sor bê, hinek jê wilo dikin û dikarî wilo dizanibî wilo piçkî me'dê xêr dê denê ber tavkê. Ême bi xwe em piçkî tîr dikin, ez nû rojekê ber tavkê têlim û ez dilînim. Av ji binî nakevê nav de. Û ji xwe xurşîl berê me ji bîr kirin xurşîl. Ew xurşîl navê. Ew haveynê nave xurşîl. Ew haveyn nave ihtiyat. Destê te sax bê. Ji xwe em hatin zeytûn jî hem tejdarê jî dikirin û li pêşiya me ne jî. Ê te yê bi darê ve ne yanî te anîne em jî dixwazin temaşevan jî zanibin ka tê wa çawa çêkê te je fir jî kirine kerem kir. Belê. Ev jî ev jî hevalê rastiyê min ji malê elhemdullah. Em malê çê dikin. Em neperuşka xwe li darê dixin têne xwarî û gêb desta jî bes neperuşkin û kemiya mezin tê xwarî jî bide bi desta têne bi ser cirkekî wî dema neqênin ê kesk başqa em ya şikênin û dixine demborkî de û li be xwe berdine serî her sê roja avayê dê xênandin kesadayên û biçkî de xirê. Em evê reş em cê de em dişon û dixine nav ava sûlavkê de şixulê nîv saetê dihêlin û em dê û dû em saveka xwe dikin û em dixine kîsekî ji vayê evê me xinawî çî dê xişkî de erê em em têr xwê dikin û em dijdênin û em dêne ser kursîkî û em feşekî ser dikin her sê roja em dirakin devê divekin û hilweşîn dîsa û dîsa em girê didin heta çî didin bêjne va dibê etûn. Etûn. Ah. Û evê dî bêjne ke Ew zeytûn. Min cib kêfa xwe te dê va bixwe zû şêrî bê çê bixwe te dê dî. Ê vê cab nayek ewelî bixwe çêtir e. Belê. Ah, piştre Destê te sax bê. Dîsa em herine cem yadê. Yadê. Te got niha nexweş e. Em çûne milê dîtirê jî ev qat tij xêr û xêrat jî bi destê kebaniya malê çê dibin. Erê, ê Samîa. Erê, ê Samîa. Erê. Ve ev qat tij jî çê kirine. Ji xwe dema berê wextê we zarok dilorandin, dergûş dihejandin, paleyî we dikir. Bîrayînê we hingî çi bûn? Ay weleh nayê bîra min. Te got ha nexweş e em jî mê çine wê dera got tu dibêjê xweş. Vê çîrokeke me lorandin, tiştin te ji bîr nekiribin berî ew jî herin. Xwedê berê xweş bû. Xwedê min çûna palayiya şev û roj me palayî dikir me arî bavê xwe dikir me şima vêje berê genim desta diçinî. Cer desta diçinî mekînê diçinî. Genim mekînê diçinî ne mekîna avê ê ê ê ê weke şiprê ne bi derasê bû. Û hemû li bêndera didanîn û cencera hebû geyre dikirin di qantira heşa. Û cencere dikir heta ew kata ew genim û tavê nîsk ba genim ba ceba tavê tine ber. Heta ku ew bêndera mezin xilas kirin. Çend roja, 20 roja heta geyrekirin xilas kirin. Piştra bêje zilam feqîra zilama li ber bê dile sekinîn. Heka bayê xerîbî dihat wê dêrin heka ba nedihat melhêba xwe didanî. Yani ew karê wa bi wa Ew karê wa bi wê berî. Û ême jî. Me tenûrê xwe tanî, me tenûr, me herî çû tanî, me bêjing dikir, me ûr dikire nav da, me distiriha. Deh roja heta me tenûreke xwe çêdikir. Ûr yanî ewa bin kayê. Ewa bin kayê erê. Heta me tenûra xwe çêdikir. Vêca heta heyvekê ew tenûr ziwa dibû. Nû me dikire erdê de, me dore hemû dikire kelpîç û me disayand û me disencirand. Ji nû vêca heta me nan çêdikir. Me ew te'b bû, me ne te'b bû. Niha vêca nanê me ji firnatê û me nema nan çêdikin û me gelek te'b dît û me pûş. Vêca berê wextê berê hingî derase vêca niha çêbûn. Wextê derase çêbûn me çû piştî tanî me pûş dikire piştî û me ji xwe re tanîn. Me bênderê mezin çêdikirin vêca dîsa ew bênder bênderê mezinî wî pûşê ku me tanî bi derasat kirin. Derasat kirin û dikirine ka me dikişand. Şalka me dikire kadînê de. Her şevê malekê dikişand. Ê xwe malê xwe yê gund. Her şevê malekê dikişand heta me kaya xwe xilas dikir. Destê we sax be yadê. Erê wele sax. Yadê zê dîsa çime cem Samîa. Samîa ji xwe dibêjin dengê te gelekî xweş e. Samîa. Em hatin cem te, ji xwe yadê jî behsa daweta kir û dibêjin dengê te jî xweş e. Em ji we jî pirs kin. Wexta hûn diçin xêl, berbûlî, hûn bûka yanî alîkar in bi xêlvaniya re stranekê bi dengê xwe xweş ti hinekî ji temaşevana re welew kurd jî bê tu bêne ser zimanê baş. Kerem ke. Ê bi Xwedê ya strana ez zor qan dizanim bes berê ber ku çend birayê min zewicî bi Xwedê min stranek jî negotiye. Bes gorî adetiya wexta stran digotin min wexta xêlvanî Xuda xêlvanî mesela cadê dihatine xwarê va va çûne serê bên bakirina hev got bêje bê mutrib bisirênê ez musîqa xê wa xêlvanî hatin. Ê wexta digiha nêzîkê gund vêje digot vê carê rasta weylo kekêm vê carê rasta berxê kaşir kir masta loya me goştara xwasta yanî vê stranayê nakî yanî ser wê xêlê tebiqî. Erê heta bi talê digot ji diya dayika zava digotin û Wê jî wê jî dayika zava. Û dayika zava bê weylê kekêm dayika zava bê. Û divê tu dî bîrana weylo kekêm tu dî bîrana. Her dûkê wek şêra. Ha wilo digotin. Vê ji ser hev du hate tebqandin. Bi tebqê tu jî bi tebqê. Xwedê zilo. Cev bela neke. Ez zilo zanim. Wê wê ê te gotî. Erê. Wê ji me xeyîd e. Ê wala hal digot me Ya çala bî jî hebû nebû. Xwedê wila me netistiran ber ku mitrib dihat stran kêm dibûn wexta cihaz da stranî me kêm dibûn yanî qut dibûn dikete ser cihaza. Yani we terefê xwe we çi dihate ser milê we heta we bûk ji malê derdixist. Erê ha bûn. Go we dibire govendê î dev dibû karê wî. A vê cewî. Li dawetê dida. Pişt wexta cihaz lê dida sewta we nakê qut bûya xêlvanê û bêhtir geş dibûn û vê cil pêndera xweş dibûn. Govendiya Farah dibûn. Bi rastî gelekî xweş ez gihame vî tiştî. Erê wala gelekî xweş bû. Zikraya te dî bîranî nedî. Nayêne bîra te. Yadê got behsa tenekê kir, behsa tirsê kir. Li milekî yadê got got diçû ser tenekê ji bo sehwa wî yanî tirs bikevê dilê bûkê de. Belê. Û li terefekî dî jî yadê got got zava yanî piştî yanî dibû xwedî malbat û bênder jî didêre û gêre jî dikir. Yanî her karê giran jî behra zavê bû. Na? Belê. Di kar û xebata de barê giran jî behrayî bû. Ema tirsa ku kirî dilê bûkê de ew tirs hilweşeha. Belê. Hem bênder jî dêra. Na? Dîsa zava bû, bû xwedî malbat bênder dêra û ya dîtirê jî gêre kir. Ema dayikê jî hundirê malê de texsîr nekir yanî. Belê. Û yek ji wa jî hûn her du dayikê li kêleka min in. Belê. Dayika me yî paleyî kirî, dayika me yî melûra kirî, dayika me yî ku îro zeytûn jê kirî deynane pêşiya me. Hem reba xwe jî çêkiriye, hem di bere jî hê di xeyalê wê de tiştê pêşerojê jî hê hazirtî jê re kirine ji bo zarokê xwe jî. Wexta bûk tê malê heta çend roja Yanî hûn pê re alîkar in di roja me ya îro de. Dibêjin îro gelkî dem xweş e, ser têlefûna hevdu diecibênin. Yan jî her kê li welatekî ne dibine qismetê hevdu. Heta çiqasî hûn alîkar in bi wê bûkê re, bûkek were vî gundî, hûn çin mêvandariya wê yan jî ew bûk bi we re heta çiqasî rehet e di roja me ya îro de. Bi Xwedê yanî niha jî yanî ne giran nabê lekî. Wextayek mesela yanî keçekî bi xêr lê xwe da mesela ez ê me ser xwe. Min kurê xwe re zê xwazim. Zê bi kurê min halo keça camêr e filan eşîrê ye nasa yanî ez şîreta lê bûn vat yanî tu wê bênê çi digotêke xerîb bênê wê nas nekî meşakil çê nebin. Arê yekê xêr lê xwe. Û anî em ê pê re em ê meşên heta meselen heta nesîbê çê bû elhemdullah ku razî bû mirtah bû em ê dest pê kenekê em ê nîşanekê pê ve bikin û xilasiya me. Em ê pê re meşê weke barekî ser piştayekî heta yek xilas bikê. Arî. Û piştî bi xêr û selamet û ku xilas bû anî malê yekî mirtah bê. Ev adetê ji vê cece me gelekî xweş e yanî mêvanekî heta sibehekî di sibeha jî çûn hatine heye û şêranî jî taban diyafê heye. Ev adet cem heta niha ne. Belkî berê yanî tişt jî hatine xeyrandin jî bes niha dîsa xweş e. Em gelkî kêfxweş bûn bi rastî. Em jî dibêjin yanî haletê xeydê jevqerandinê di riya çanda me yê dayikê re gereke rabe, gereke ew şîraniya berê her timî bimîne. Her timî zindî bê û her timî jî dayik jê re alîkar bê heta ku her du dilekî xweş bibin malbateke biçûk û ew malbat jî berfereh bibe û em jî herin mêvandariya wan nakê. Em jî kêfxweş bûn. Bi tiştê wanî ser ziman heke kurd jî bê em gelkî kêfxweş bûn. Bixwaze dawiyê de silavê xwe ji kîr dişiyêne kerem kir. Silavê Rebî ez bi hêtina we gelekî kêfxweş im. Ser çavê min hatin. Gelek silavê min ji dayikê şehîda re jî ji xwe ewelê wê ne û ji hevala re jî ji we tevdeka re jî û ji gelê re re jî ew jî ber me hezir in em em serê xwe ber wexta wîn tevdeka re û zarokê min jî ji derve re jî û ehlê min jî û kesên guhdar jî bikê kêfxweşî herdemî halê me bibînin. Ez ji we bînim ê xerîb jî û ê na jî tev de. Û ji we re jî. Gelek spas. Silavê re bî. Em jî cem yadê. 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 Tu jî silavê xweş kîr bişiyênê. Gelek silavê me dakê şehîda re yadê û zarokê me tev de re ê li Almanya û ê gundiyê me re û cî ser çava hatin û ez jî aziz bûm bi xatirê wa. Ez ê çima malê ez têşim. Li ber tavkê azim. Em jî dibêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te û tu her hebê û tu bi xêr û silamet bigihê mala xwe jî di mala xwe de jî di aramiyê de jiyan bikê gelek spas ya. Belê temaşevanê hêja û delal ji xwe niha em û wan ê bi hevdu re derbasî vê malê bibin. Ka meyzên kî ji vê malê li mal e? Kerem ke. Kerem dar be. Merhaba. Ehla ve sehla. Ser çavên tatî xêr hatin. Xêr hatin tevan şevarê hêja. Xwedê xêrê bidê te. Xêr hatî dayika ma. Savê gelek spas. Xwedê jî bidin te. Çaway? Başim xaltê Ser çavê min hatin. Xêr hatina we hemû kat dikim. Xwedê xêrê bidê te. Savê xaltê. Hema min navê te nas. Navê min Endêra Sfûka. Wey ser çavê. Ser çavê min hatî. Em kêfxweş bûn. Em jî bûne mêvanê mala te. Ehla û sehla. Jî bûy mêvanê bernama Çanda Dayikê. Ser çavê min tatî. Em ji karê pêşiya te ev çil pêşiya te ye dikaribî ji Ev nakê dayika min ev nakê zihûra te carê ev dayika ma pîrka ma wa nakê ev zihûra te mielima dine serê. Ma alîkar bikir. Ev nakê mielima ne ser me carê distana me havîna çêdikir karê qûtê me distana bû. Erê dayikê. Ev nakê gakê sêva bû me ji xwe dihiland û ev nakê hîroye jî ev nakê gulin bija gulê zûratê zeyzefon bûn. Ev nakê em ji xwe dihilên ji wî distana ji wî zaroka wan nakê. Ev nakê me ev senet ji dayikê xwe pîrkê xwe me ji wan nakê girtiye. Ser çavê. Ev ji bo nexweşiyê jî gelkî baş e xwezayî ye û dermanê wê jî hemî Tiştê me tebîî ne ê malê ne. Yanî sîngê rehet dikê, gelek tişta jî rehet dikê bêyî ku yek herê cem textora, bêyî yek tiştekî ji derve jî bêne hemî karê destê te û te ji bo Min ji hewşa xwe hilandiye û şixulê destê min. Belê destê te sax bê. Em werin hewşê vêce. Bi rastî jî em hatin me hundirûyê hewşê dît bi rastî jî em şoqê de man destê te sax bê. Em dikarin ji te pirs bikin ev çend salê te dest Te dest bi vî karî kiriye, proja te berîn ha ev qa çîçek, meştel, te ji kengî ve dest pê kiriye kerem? Dayike ev sê salê min dest vê beşdara xwe kir. Ewel wilo kêfa min hiwayeta min zîraet bû, hiwayeta min gul bûn. Me dest meşela xwe kir hê wilo ewel destpêkayî nakê wilo sê çar gul bûn, neweyê gula bûn. Min dît wilo xweşik bû, meşrûekî nacih bû. Min got çima ji xwe re mezin nakim. Ê destpê fikirî meşrû mezin kim. Me ji xwe re kîsik kirîn û carna wilo yanî hevaltî wilo xweş bûn, cîran ew nakê li dora min kom bûn me ji xwe re da digirtin. Me ji xwe re çandin û xweşik derket yanî maşallah meşrûekî nacih derket. Yani îro ez dihesim ino tiştekî dihejê dikê û tê de şoxlê û întaja wî tiştî hebe gelekî xweş e. Ev te kire û dibêjin wexta yek zarok ev di serêkî de ev meşrû diçê û tê yek dixwazê bike ema yek bi Ez çûşkaniya xwe ez hej gula wa dikim. Te hej vî karî kir. Ez hê biçûçik bûm hej gula dikir, min gul çandin, me dar çandin. Yanî ez nav dara û gula de ez rabûm ma. Yani çûçkaniya xwe ez nava nakê de ma. Û devera ez hat min de jî ez hat me vî gundî dîsa kêfa min jê hiwayê tê hat. Xeyalê xwe bû. Dîsa ez lê vegerha. Belê rast e. Ji xwe ev çîçek jî te her çîçekek jî ji cihekî aniya. Te çiqasî zehmetî bi ware dît heta te dîtin û heta kîsêk û ev qatişt. Xwedê xweş bû yani deveras çûm wê dam tiştkî wilo mumeyez cem wa dît. Min gulek wilo xweşik cem wa dît. Min diraştiyê min ji xwe tanî malê. Her deverek ez çûm tişkî wilo xweşik bibana ber çavê min diket min diraştiyê min tanî heta no tu îro dibînî ev xweşikbûna wilo li dora ma gulê li dora ma. Yani her yekî ji deverkê min ji xwe re anîna. Ji xwe şitlê dara jî te çandina. Tu çi wextî wa diçênê û tu çi dixê nav axê de? Dikaribî hema wa jî bêne ser ziman? Di wextê bihara de ê berî biharî ez kîsika wan nakê cehiz dikim. Ez axa xwe tênim. Carna ew ziblê me sînayî heye dixê nav de û carna ê malê jî heywana wa jî hebê em dixine nav hevnak hev de û em dideynin û wextê teqlîma dara wan nakê. Destpêka şibatê wan nakê. Em wan nakê jî diqelimênin em dixine kîsika de heta biharî wan nakê xweşik derdikevin. Te xwendiye tiştek? A em heta bekalorya xwendiye. Ev mehne te ji xwendinê jî tiştek Na na min ji kewîrasê ino ehlê me ew nake hej dara dikirin dar çandin na na ebeden nexwendiye bes kêfa min jê re dat hiwayetan bû. Ez wilo yanî çûçkanî me ez nava de ez elîmim ser ino mesela dara çilo dikesxênin çilo dideynin gula çilo çênin ez elîmim serê. Destê te sax bê. Sax te bidayê kam. Ji xwe Ew dareke dî jî heye pûnge weke pûngê ye. Ew çi wextî ew tê dikevê bin erdê de te dî hin dibêjin di meha adarê de hin dibêjin yanî divê berî meha adarê bê. Havînî herwen çênabê şitil bikevê erdê de. Yanî ev darê wilo mezin dinicihin bi te re. A. Kîsik de wilo mezin bûye yan jî te wilo mezin kire kîs de te çawa? Me şitle biçûçik anîm qelem me wextê mê mîadê şibatêm qelem anîn û min çand. Heta wilo qurbê xwe qewîn dike ew hingenê tê rajê têxê erdê de wê çêbê. Yani kîsik de tiştek pê nayê çiqa mezin. Na na ebeden. Bes ino mucerred qurmê çê dibê xelas dikarî bineqilênî. Belê. Ew weke niha ji xwe hinar kêm in di hewşa we de. Ji ber hewşa min çûçike ez hejî dara dikim. Min dî jî yanî te hinar zêde nekirine di nav de. Hejîr. Mezin dibin ji ber gelek hinar. Hejîr jî pir mezin dibin. Bes em wextê berhem yanî yek ji wa digirê jî yek tê xweş dibê. Belê. Di vê pêşeroja salê de te çi kiriye bala xwe de tu li va meştelê xwe zêde bike yanî weke meşrû di berfereh bike. Carna wilo kêfa min tê wilo tiştine wilo mumeyez hebin. Ino li cem me nebin em çênin ji xwe re kêfa min ji wilo re tê ino yek tenewa bixe dara de. Yani ha bo dar cem me darê hejîra, hinar, terih ew nake. Bes carna new'en hene wilo li cem me nînin ez dixwazim wa biceribînim. Yani ez dixwazim em wa nake biçênim min vir meyzên ka çilo derdikevin. Belê. Te çiqa pere niha dibêjin yek difiroşê û piştre meblexek çê divê li cem yekî yek ji meşrûekî meztir re Em çawa ino ewelayê nake ez ne nû ji ber pera min dest pê meşrûayê kir. Ew ji bo xizmeta meşrûê ew ino umniyeta dilê min de ino ez meşrûekî xwe îdara biçênim ino çê bibê. Wilo ino hiwayeta min ew bû ino meşrûekî min îdara hebê bes. Eno kêfa min ji we bêhtir eno kemadî eno tarîfa madî ser mê de. Ew ji xwe wexta dibêjin yek bi keda destê xwe kar dike, dixwaze meblexek di keda destê yekî de jî mewcûd bê. Xweş e eno tiştê ku dihejê bike û bi te re dizabitê, bi te re dinecihê û taliya înan ke jî eno te dibînê te derdixê xweş ke. Belê. Rastî jî ez kêfxweş bûm. Ser çavê min hatî dayika min. Ev qa şîna te jî û ev meştela te jî Bexçeyê got lê deynê jî kesê gorê cem te jî bibê em dibêjin. Destê te jî sax bê. Ê te jî sax bê. Ew jî bi xêr û bereket ji xwe re bibin û biçênin jî. Ê sax bê. Tu bixwazî di dawiyê de silavê xwe ji kîr dişiyênê? Kesê ku çîçekê te jî dibînin, temaşevan jî di şoqê de mane yanî. Tu jî ji bo yî temaşevana hem ji bo yî dayîka tu çi dibêjî kerem ke? Ser çavê min hemû hatin û ez fixeratê we hemû kat dikim ser çavê min û ez silavê xwe ji gundiyê xwe re dişiyênim. Ez yanî bi rastî ez çend salên hatime vî gundî ez hej ji gundî xwe sax dikim. Yanî maşallah min hatin vî gundî ez xerîb hatim gund û min dît hemû weke ehlê min in. Yanî ehlê min piçkîn ha weke bêdûrî min in ez bînim ev der hemû ehlê yekî ne eno yek hemû weke malekê ye. Yani heta gunda ne weke bajara ya. Heta gunda xweş e yani yek heme ke aîletek bê ehlê wilo bi te re çi bi te re çê bê hemû dora te ne. Û silavê xwe ji ehlê xwe sax re jî dişînim. Ser çavê min. Spas em jî dibêjin destê te sax bê û silavê temaşevana jî silavê min jî hemiya ji kesê ku kar û xidmetê re dikin di gundê xwe de û gundê xwe neberdane jî em dibêjin hûn her hebin malî ava. Ser çavê min. Gelek spas. Saet xweş. Merhaba. Helen serçava. Çawayî? Baş min sax bin baş bin. Oy saxê gelek spas. Em karin heme navê te nas bikin. Xwedê Navê min Xensa Naîf Mehmûd. Oy serçavê min serçavê min. Çend zarokê te ne? Sê zarokê min in. Elî û Hesen û Fatma. Xwedê emrê we dirêj ke. Sax bê Xwedê Teala emrê we jî dirêj ke. Ez keça gundî. Ez keça gund im û ez li gund mêr jî kiriye. Ser çava li. Sax bê. Hema em karin pirs bikin yanî karê xwe yî malê. Hûn çilo karê xwe yî malê, mala xwe çilo birêve dibin, zor zehmetiyê wê çi ne dikar bibînê ser ziman. Xwedê em karê malê em pezê me heye em pez xwedî dikin. Em jê şîr û mastê xwe û panîrê xwe dihlênin, em sîrik jê dihlênin, em lebnê jê dihlênin. Haceta xwe yê malê û tiştê xwe yê zêde em jê difiroşin. Em ji bo weke dê vê tabê vê kedê dikin ji bo em alîkariya zilamê xwe jî kin û em pê zarokê xwe jî dirakin. Tu behsa sîrik kir. Te dî sîrik li rixê aliya, koçera ew sîrik zêde hez dikin yanî. Sîrkê xwe yî vir weka xeta me yî te dî aşîtiye. Hûn çilo çê dikin? Em hê ka dişibê ê koçera wele na Erê, hê biharî em sîrê xwe jê dikin hê wextê wilo rihil bin, wextê hê nazik bin em jê dikin em hûr dikin, em dikezdênin, em deyne terefekî heta em ê edê panîr em panîrê xwe jî çê dikin, em hûr dikin. Panîr û em dixine kîskî de. Kîskî û em tişkî dideyne serê heta avayê nakê jê diçê. Piştî avayê jê diçê em sîrê xwe jî dixine nav de. Kîs jî vê ê cawî bê. Em dîsa wî sîrkî dixine nav de du roja em dîsa kevirkî dideyne serê heta ew av jê derdikevê û îde em dixine qetremîskî tişkî min dike bisênin û em dihilînin ji bo zistanê. Ê me molo çê dikin. Ev bê sûravke yanî. Na sî xwe em. Sûravkê jî diberdine ser û na. Na em sûravkê naberdine serê. Destê we sax be. Ya te saxtir. Ji xwe mirîşka jî xwedî dikin. Mirîşka jî xwedî dikin, qaza jî xwedî dikin. A tiştê gund weke dibê hêkê xwe, tiştê xwe yê malê. Wextê ku gava te li gundî tiştê xweş di gund de got tu ji herê ji mala xwe ji tişta bênî û tu bixwe û tu denî ber zarokê xwe. Xweşbûna gunda ev e. Ev tişt te ji diya xwe hîn bûyî yanî? A diya me û a weke dêm hatine vê malê jî tev de yanî xwedê gava te li gundayê ev nake weke wîrasekê te ji gund dirajiyê de. Bêjin elîf û bê dersa medresê. Dersa medresê û ev tişt yanî bi kêfa me tê karê yanî diyê me ye û. Di nerînê te de ev qa karê te aniye ser ziman yanî tu dibêjê ev bajar hin dibêjin bajar xweş e hin dibêjin gund xweş e. Yanî nerînê te de çawa ye ev qa xêr û xêrat li gundê me û xêratê destê we jî diçin bajêr têne firotin. Hûn ê bajêr tênine hundirê mala xwe yan jî hûn tenê ê xwe yî malê kar tênin? Ê bi Xwedê ê me cem me em ez bêjim gund xweştir in. Gund wextê yek tê de dirabê xweşbûna gunda heye, danûstandina gunda, derketina gunda, şîmeta gunda bêhtir heye. Hinek hij bacara dikin ê me em hij gunda dikin. Û tiştê mala xwe em her tiştî ji mala xwe diqedênin. Heke tiştekî kêmanî hebe em bênin jî bes ew tiştekî kêm e. Tiştê her yanî em pê xwe xwedî dikin ji mala xwe em xwedî dikin. Yanî Ji taba xwe û ji me a. Tu cîranê xwe ji vir çawa ne? Wexta dibêjin yek tiştekî di hundirê mala xwe de çêne ê cîranê yekî nebe? Em weke malekê ne. Tiştê ê min nebe ez ê çim cemê ê nim, ê wê nebe ew ê ê cem bê. Em hevdû dikemilênin. Belê. Destê we sax bê. Ya te sax be. Ji xwe tiştên pêşiya me ne jî ev niha temaşevan dibêjin. Ev li her cihî hene bes me jî xwest em zanibin ev ê xwezaya gundan e destê we jî hatiye çandin û destê we jî tê çinîn û tê xwarin jî bi alîkariya we em karibin yanî va jî nas bikin ev çi ne. Ev tivrin, ev pelin, cercîre, pîvazin, îsotin, reşada. Ev jî cercîr e. Na, reşada, dibêjinê reşada tirkî. Reşada bakur e. A. Ji xwe bala min jî kişand, min got belkî cercîr e. Na, ne cercîr e. Yanî ev reşad, reşadeke dî jî heye wilo hûr e. Ew hûr e, ev gir e. A, ev Ev jî. weke tûzikê tê. Erê, ev dikeve nav zelatê de jî. Tu dixwe nav zelatê de, tu wilo bixwe. Belê. Destê we sax bê. Te saxtir. Ji xwe pelê silkan e û tivrin, îsot, cercîr, pîvaz, reşat. Reşat. Te tiştekî dî çandiya, te neçandiya? Min sîr çandine ji bo mûnetê. Ji bo dikê nav sîrikê de. Ji bo sîrikê jî, ji bo mûnet jî. Belê destê we sax bê. Ya te saxtir. Ji xwe çanda gunda bi va xweş dibê. Erê wala. Em jî kêfxweş in. Tu bixwazê kesê ku li me temaşe dikê, tu çi ji wa re dibêjê, silavê xwe ji kî re dişiyênê kerem bike. Ez silavê xwe li çi kesê ku li me temaşe dikê ji wa re dişiyênim û ji te re û ji malbatê şehîda re Gelek spas. û ez ji xwe û birayê xwe yê derve re dişiyênim, malbata xwe teveke re û ê gelek gelek silavê xwe jê re dişiyênim, ez kurê xwe ê min ê li derve ji Elî re dişiyênim. Gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Sax be. Bi xêra destê we û bereketa ku hûn lê zêde dikin ew jî keda we ye. Em jî keda we lo pîroz dikin. Sax be Rebbî saeta we jî xweş. Hûn bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Hûn jî bimîne nav xêr û xweşiyê de û saeta we xweş. Destê te sax be Rebbî. Silav û rêzê hizkirinê ji bo hemî temaşevana, bi rastî jî em îro hatine gundê Nisran, me mêhvandariya xwe bi mêhvanê xwe re qedand û em gihane gelek tiştê ku dayîk ayîne ser ziman, hem tecrûbeyê wan nake, hem karê wa û keda destê wan nake jî, hem dîroka gund jî tiştê ku dayîka ji me re gotî pê re jiyan kirî ew jî ayîne ser ziman. Belê em li vir gihane dawiya xeleka xwe heta heftiyeke dî li benda me bin, em ê niha jî xatirê xwe ji we dixwazin, mîne di nava xêr û xweşiyê de.